Çi dema karê gundiyekî çêdibû, Fîto li wir bû. Bi taybetî alîkariya jinên gund dikir. Mixabin, ew şahiya Fîto neçû serî. Bi xwe bike û bixwe bila weke Fîtoyê bêmirat li serê te neyê. Qîsa xwediyê mast. Ez qîsa xwediyê mast ji te re naxwazim. Çîroka min bi navê Pêlav e. Çîrokek serpêhatî ye bi zimanê kurdî ye. Çîroka min yekem e ez bi zimanê kurdî dinivîsim. Ji xwe hewldanên min berê hebûn ku ez bi zimanê kurdî binivîsim lê min ceger nedikir. Min xwest ku ez vê carê wê qalbî bişkînim yanî ez tim çîrokê erebî dinivîsim. Me xwest yanî em zimanê xwe yê dayikê jî em binivîsin. Çîroka min behsa nakokiyê di orta merivan de çêdibe. Yanî ew xwe ser partiyan jî tê gotin ser yanî wek remziyetek wêna heye no di pismamê hevdû hebûn ji hevdû aciz bûn û ji ber vê yekê jî yanî tevlî goçûn Pêlavekî wek hevkirîn lê yek ji wana hingî ji ê di diqeherî çû pêlava xwe dîsa guhert yanî ji bo ku neşibê yanî wek kînekê yanî ji hev dû dikişandin ji xwe em dixwazin ev kînaya ji nava orta kurda rabe. Hecî di bin simbêlê xwe de keniya. Fîto law xwe amade bike. Di heştemîn Mehrecana Çîroka Kurdî de beşdar bûm bi çîroka Orhan. Orhan jî kesayetekî dîn bû ji Serêkaniyê. Hemû kesên Serêkaniyê jê hez kirin. Wî yanî hezkirina Serêkaniyê giş yanî Serêkaniyê giş bi xwe ve girêdabû. Ev kesayet mixabin bi destê çetan şehîd ket. Çîroka min li ser ew ehdasana di roja tê de şehîd ket. Çîroka min ji du beşa ye. Beşê ewil ez digihêm şehadeta wî disekinim. Beşê di diya jî ez çawa meytê Orhan di nav destê çeta de em nikarin herin wekî şervanên Kurd nikarin herin wî xelas bikin. Di wê çolê dimîne. Çawa duriya dimîne û çawa parastina wî dibe. Heta ku em wî dest xwe dixînin. Ji ber mirina wî jinan por bi serê xwe de nehiştin. Ewel mehrecan 2014 çêbû. Ewel mehrecan û ya heşta niha 2023 çêbû. Em dibînin çîrokê ê beşdar bûne. Êş û derdê milet dibêjin ser serê kaniyê ne. Ser dijmin çi çilo wêran dike, ser şehîdan e, ser êş û derdê milet in gelek çîrok nivîsê me. Yekem jimar di çi salê di çi mehê de dîroka wî? Berpirsê kovarê ka kî ye?